Spas dikim mala we ava û bi xêr hatin. Çawa ne herkes baş e? Xwe em qurbana te ka ti story ya xwe bikişêne. Ka bikişêne bikişêne. Tamam we kişand. He. Herkes story ya xwe bikişêne piştam şer nekin. Tamam te kişand birayim. Ser çavê. Çimkî hinek hene lîstikê tevî dikişênin. Wilo nekin ha lîstikê tevî nekişênin. Piştam şer dikin. Xalek ez ne şaş bim a ji xwe re li vê koşê rûniştibû li li Stenbolê. Lîstikê tevî dikişênê. Min got xalo tu çi dikê? Got tamam ez hew dikişênim. Hezrê 5 deqa ew li ji xwe re rûniştiye. Telefona xwe bi dizî daniye ber kursiyê xwe. Min got xalo tu çi dikê? Got canlı yayın vekiriye. Qaçax yayınê dike. Gerçî qaçaxtî karê me Kurda ye normal. Şem got xalo qurbana te lîstikê tevî nekişêne. Me'dê xwe kir. Ez heneka dikim nakenê. Ew li ji xwe rûniştiye. Ez çûm destê wê em li hevdî hatin. Ez nikarim werim destê we teva tevî nekişên he. Diyam tu bi xêr hatî tu çawa yî? Hûn baş in? Hûn ser çavê min hatine. Zaf kêfa min tê dema wilo dayîk têne lîstikê. Ez tême destê we. Mala we ve spas dikim here bin. Ji derveyî Amedê kes heye îro? Kî ew ji Rihayê tê? Ka, tu xuya nakê? Tu ji bo lîstikê hatî? Kî heye li vir bêje, bêje kî heye? Tu ji bo kî hatî ka bêje? Ji bo lîstikê. Ê mane birayim ez tême Rihayê jî. He? We çima negot? Welam bûne krîz. Ez têm têm. Yek heye weke te ez çime kûl pey min e. Ew ne tîne. Ez çime kîjan lîstikê ez dibê ez bêjim ez li Stenbolê me ez dibê ji derveyî Stenbolê kes heye ew ji Batmanê hatin ji bo te. Xiro vane ez jî ji Batmanê têm. Tamam. Birayim lîstikê tevî nekişêne min got ji xwe îro va dikişênin kamera hene. Îro keşan heye got ne komîk bê jî bikenin ha tamam. Dayê dê hûn jî hûn jî cî bibin. Hûn gelek baş xuya dikin. Kes hevalê xwe bi zorê aniye vir îro? Mesela hûn tev Kurdî zanin ne? He? Heye nawet hinek carna hevalê xwe bi zorê bi xwe re tênin. Kî ew? Kurdî nizanî? He zane tamam. Hinek hene Kurdî nizan wa bi zorê tênin ez wilo dipirsim. Hene ê wilo. Kî te bi zoranî xwe? Ka ew kî ye? Bûka te te bi zorê anî. Ti jî carna wê bi zorê dibê mêvandariya. Na na baş kiriye hûn bi xêr hatin. Hinek hene hevalê xwe bi zorê bi xwe re tînin, ê bawa nizanin, kurdî nizanin. Aciz dibin ji ber wê ez dipirsim. Vêca ez jî gorevê dime. He ewlo. Kî nizan? He tu nizanî. Kî wê anî? Fêm nake ne? Tişt nabe bere carekê jî ew me fêm neke. Êdî goreva te tamam. Werger, tercûman. Tamam ez çi bêjim ne her tiştî. Tamam wergerê tê bike. Ser çavê em rahatin. Tu jî wê nas dikî. Ê çima hûn wilo li hevdî? Ne wilo? Heneka dikim. İnşallah te werger nekir ev der. He. Ev tev henek bûn. He, tamam. Hûn tev ser çavê min hatine. Mala we va spas dikim. Berî berî çend roja ev pirsa ku min ji we pirsî min got ka hûn çi dikin, hûn ji kur tên, hûn çawa ne, hûn baş in gelo? Min got ka ez vê pirsê li ser Twitterê Twîteke xwe bavêjim ez ji şopînerê xwe re jî bipirsim ka ji wan re jî bêjim hûn çawa ne hûn baş in gelo? Lê a rastî ez piçekî bêbiryar mam. Çimkî li ser Twitterê tayfayek heye tiştekî nakin. Tenê li malê ji xwe re rûniştîne dibêjin Xwedêyo. Bila yek twîtekê bavêjê û em wî lînç bikin. Rojeke xweş tu şiyar bûy, te twîta xwe avêt, te got roj baş û te ev jî danî berê. Çimkî ji bo me kurda bê vê roj baş nabê. Te got roj baş ê tayfaya lîncê li hêviya te ya. Roj baş? Çawa yanî roj baş? Vêga yanî roja kîjan kurdî baş e tu dibêje roj baş? Xêr e! Heval no êvarê maç heye. Lînk heye lînk. Lînk tune lînç heye. Hê çêtir. Tu kî yî ulan? Heqeten heval no ev kî ye ulan? Ferq nake tu boy kî li ser serê me. Em piçekî bi vîdeoyê te keniyan. Tu xwe çi dihesibînî? Tu kî ulan? Qûna te jî rabû. Çiqa kêfa we hat? Werger çawa diçe? Canım diyor ki onun götü kalkmış. Ji xwe ev mesela qûna te jî rabû. Ez nizanim çima ji heyata min dernakevê. Ez çi dikim qûna min dirabê. Min jî min got heyra madem dirabê. Madem ez nikarim bisekinînim, min got bila bi şeklekî xweşik rabe. Min pirsî, min got çi jê re baş e? Ê ku diçine siquwatê xwe belî kirin. Gotin siquwat baş e. Min got heyra temam. Ez çûm siquwatê. Min got mamoste Siquwat bê ji te re. Mamoste got henekeke çawa ye? Ka pişta xwe bide biyelî. Ka? Ka zilê mêzim ka? Got ne hewce ye. Birayê min li kur in? Vega henekna jî fêm nakin, dereng man. Behsa çi dike ya qûna kî rabûye? Hûn xêr hatin. Li her deverî ev gotin derkeve pêşiya min. Li her deverî. Ez ji xwe re li sikakê dimeşim, şş, ka were were Erdala bê ya bi Xwedê we ka were were Erdala bê. Erdala bê. Ew vîdeoyê te hene ew vîdeoyê te. Ew vîdeoyê te vîdeoyê te. Ez wa vîdeoyê te temaşe dikim a. Ê go bibîne ê bê qey vîdeoyê min î porno hene. Birayê min nego xwe belî neke. Wey mala we ava spas dikim xortno hûn her hebin. Fotraf he karim hevdî re wênekî jî bikişênin hûn her hebin ciwanno. O Erdala bê ev tu çiqa cidî lo. Wala tu ne qomîkî jî. Ê birayê min ew tiştekî dî ye ez di jiyana xwe de neyekî qomîk im. Tenê li ser sehnê. Ma me gotiye çi? Wala digotin cîne wî rabûne. Li berber, berberê hevalê me jina ez nizanim çawa ye, lê berberê mêra. Berber hene nav me de. Kî ya? Te te berberê mêra yî birayê. Ha tu cara dî jî hatibû. Yek ez te behsa behsa te kim tu zanê. Berberê mêra bixwaze win çi bikin win wê dikin. Kontrol destî wî de ye. Yaw ew eyara avê. Ez nizanim çima nikarin wê eyarê çêbikin. Nîvê havînê aveke kelandî, nîvê çile jî ew ava cemidî bi serê we dakin. Ay ay ay. Sohbeteke genî. Abê ne ji çixarê bê ez dikarim salekê rojiyê bigirim. Herê tu dibê çi ji xwe el te nahisim. Yaw abê ev tu çûye kîjan berberî yaw he? Bi Xwedê berber xwe te de elimandiye. Abê kîjan şampuan? Herê mêrê min ji xwe şampuanek tenê li wir e. Ha ev çi ye ev? Ka bila yek di nav we de ji min re bêjê. Ev çi ye? Yanî ev çi bû av tev çû pişta stûyê min. Maskeyekê li rûya bê xin. Ew maske jî çi ew zanin? Ew xweliya sor xiste herî çelp. Heqê berber bû 500 milyon. Ew xewliya genî ewa devê derî. Yanî çi ye vam şûştiya? Belkî ew xewlî berî te serê 500 heba pêça bî. Rojekê anî ew xewlî li dora serên pêça tam serê min rakir, yek hatiye heta ber rûyê min vekiriye vîdeoyê dikişênê. Birayê meyz dev rûyêm tev kif e, kes min nas jî nake. Ka bere serê min bişoyê em piştre bi hevdî re vîdeoya bikişênin, em ê bi hevdî re wêneya jî. Oo tu jî! Ma me çi kiriye? Wala tu li ser sandelî rûniştiye lê sandeliyê te zehf bilind e. Belî ye cîne te rabûne. Vîdeo jî ne vîdeoya normal a. Mêrê min vekiriye TikTokê dikişênê. TikTok çi dinyayeke ecêb. Ez bi xwe temaşe nakim lê ew vîdeoyê TikTokê li her deverî diderkevine pêşiya me. Tu dikevê Instagramê vîdeoyê TikTokê diderkevine pêşiya te. Tu dikevê Facebookê, Twitterê ferq nake. Aveka telefonê xwe derxin, hesab makînesî vekin. Ew vîdeoyê TikTokê di cîkî de derkevine pêşiya we. Eynî weke vîrusê ne. Û li ser wê TikTokê tayfayek heye. Ay bavo bravo çi vîdeoyê ecêb dikişênin. Niha we dîtiye. Ez zanim û temaşe nakin. Derkeve pêşiya we jî. Adar, adar. Xwe belî neke min got. Ronya. Ronya. Adar. Ji xwe zam çima navê teve Adar e. Adar, ben, seni, çok, seviyorum. Yanî tu ne kerbê gereka tu fêm bike ez ê çi bikim? Ronya. Sen beni seviyorsun da. Bak arkandan abim geliyor. Hem benim abim daha yakışıklı. Dest siktir var alo. Hmm, öyle mi? Kulinçk. Heger ko sen beni gerçekten seviyor olsaydın, dönüp de arkandan bakmazdın. Ax piştî te yar bila. Herê vêga ev çi bû? Yanî we çi got ji me re? Dua vîdeoya de kî çi dike ez tiştekî fêm nakim. Kî bi kî re ye, kî xoşevîstê kî ye, kî ji hevdî hez dike. Jinikek û mêrikek destê hevdî zaf kirine. Bi rê ve diçin, li bin guhê hinka dikevin, keçik dipekê wî alî, qurik dipekê vî alî, keçik dirabê qurik nabînê. Di wê navberê de destê yekî dî zaf dikê. Qurik xwe veşartiye li hêviya wa. Ka werin, werin, her du jî werin. Werin, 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 xwe li vir xin û herine paşê gula çiya. Yaw çiqa tiştê saçma dikişênin yaw. Ka destê xwe deynin ser wîjdana xwe û ji min re bêjin. Gerek qûnava rabê an ya min rabê? Birem niyeta te heye sankî dibêje gerek ya te rabe. Min got ya ev gotin, ev mesele li her deverî derkeve pêşiya min. Li her deverî. Yanî ciyê werê bîra we neyê bîra we. Yaw li va mekana ciyê vê sîfonê çima wilo ciyê zehmet çêdikin? Ev ava va ji ku tê yaw? Erdal abê tuwalet tije ye tije. Erdal abê kam fotrafkî nekişênin? Ê tamam ka ez ji tuwaletê derkevim. Erdal abê zarokê me heyranê te ne ha. Bi xwedê li malê cilê xwe diqetînin. Erdal abê ka fotorafek tenê lo Erdal abê. Erdal abê. Erdal abê. Erdal abê. Abê ka bi xêra xwe pêl wê dûmê ka. Herê tu çi dikê birayim tu çi dikê? Erdal abê Sankî Sankî ev wêne ne xweşik derket ya. Erê wela ne xweşik derket. Li her deverî vîdeoya dikişênin. Eynî weke nexweşiyekê ya. Oo Erdal abê tu bi xêr hatiya ser serê ser çavê min hatiya. Erdal abê canlî ya îna. Ka bêje merheba. Erdal abê tu çi dikê? Tu hatiye xwarinê bixwê. Ka çi xwarinê ji te re çêkin? Tê çi bixwê? Erdal abê tu tê çi bixwê? Ez ê telefûna te bixwim, ez ê çi bixwim? We wî nas kir ne? Şef garson. Tenê ew ji bo tu xwarinê bixwê li wê derê ye, lê tenê ew nahêle tu xwarinê bixwê. Evet. Evet şefim. Evet şefim, salateke bikişînin. Şefim vara paqij kin. Şefim dewekê bînin. Şefim, şefim hesab bistînin. 450 girt. Abê ne xerîb e, milyarekî jê bistînin. Şefim vara paqij kin. Şefim halo bikin. Şefim vara halo bikin. Şefim halo bikin. Evet, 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 evet. Ê evet tu çi dikî? Samîmiyeteke wilo zêde. Oo Erdal abê tu bi xêr hatî yaw ser serêm ser çavêm ratî were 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 kerem kir rûnin. Yenge tu şaş fam nakê ne? Yaw çiqa kêfa me jê re tê yaw. Ez ê wî bixwim ha. Spas dikim nav xêrê de bê. Erdal abê ka hûn ê çi bixwin? Ez çi xwarinê ji we re bînim? Em qeliyê dixwazin, qelî ji me re bîne. Dev ji qeliyê berde. Yaw tirşika wî zehf xweş e. Na em qeliyê dixwazin. Na, guveça wî zehf xweş e, ez ê guveçê ji we re bînim. Ew guveç li min. Şefim, ji Erdala bê re bîr bûçiq Adana, ji yenge re jî yarim qenat. Ancax bixwê. Ê, tirşik. Em ê em tirşikê dixwazin. Şefim, ji abê wa re salateke xweşik çêke, lê belê şefim, Tu pîvaza navêje nav salatê ha. Pîvaza navêje nav salatê. Beliye êvarê îşê wa heye. Wa? Êvarê îşê me heye. Şefim bila pîvaz bimînin. Lê ez divê ev rebenê şef garson jî ne bi zanebûn wilo dike ya. Ez ne bawer im ku karê xwe dike. Ka kî di nav me de heye karê xwe dike û ji wî karî hez dike. Hene ê wilo ê ku ji karê xwe hez dikin. Ne kes ji karê xwe hez nake. Mesela ez. Hûn dibê qey ez ji dil jî ji vî karî hez dikim. Ez mecbûr im. Birayekî min heye. Ka ne li ber heye? Hema qiredî mirediyê dikişênê. Ew di her malbatê de yekî wilo heye ne? Hema deyn meynê wa derkevin. Bi eys meeysê dilîzin. Xwe neveşêrin ez we dibînim. Û di malbatê de kî hebe êdî Tev ji bo deynê wî dişuxulin. Ev şev garson jî teqez ev jî ji bo deynê yekî dişuxulê. Ez ne bawer im, karê xwe nake. Yanî ez ne bawer im ku hê nû ji zikê diya xwe derketiye, hê nû dest xeberdanê kiriye. Evet dayê. Evet binê min paqij kin. Evet. Evet. Tiştekî wilo tune rebenko belkî mamosteyek bê, ez çi zanim ketibê sinav minava. Ne wilo ser neketibê mecbûrî hatiye şef garsontiyê dikê. Weke me teva. Demekê ez jî hima diketime wa sinava KPSS. Hê jî hene maxdûrên KPSS hene nav me de. He ka kî ye? Ay. Erê xwe em ka çi îşê te hel vir? Hara li malê ji xwe re ders bişixule. Ka yê sinavê de çi bipirsin ji te? He? A. Qûna wî rabûye. B. Yan ez heneka dikim, ez derdê wê zanim. Ê ku dikevine KPSS'ê, ez derdê we teva zanim. Dema yek dikeve wa sinava heyat ji yekî re namîne. Ne wilo? Hevalê te li te digerin tu nikarê derkevê derve, tu pirtûka distênê, tu diçê dersxana, tu tenê rojekê difikirê. Tu dibê bila ew roja sinavê werê, ez bikevime wê sinavê û jê xelas bibim. Vêca ew roj hat. Berê hin beşên KPSS'ê li bajarê mezin çêdikirin. Ez li Batmanê dijîm. Ji bo wê beşa KPSS'ê em ji Batmanê rabûn hatin Amedê. Min her tiştê xwe ji berîka xwe derxist. Min dane hevalê xwe. Ew ketin erebê çûn. Tenê ez, ew görevliyê devê deriyê fakulteyê, belga min bi min re ye û nasname. Hûn zanin nasname çi ne? Kimlik. Canım zaten kimlik dedî. Mêrik li belgê meyzand, belga min da min, li nasnama min meyzand, li rûyê min meyzand. Ji min re got, Ev ne tî. Min meyzand. Ev ne ez im. Min bi şaşîtî nasnama birayê xwe bi xwe re aniya. Ê. Vega tu min naxê hindrû. Ev çi tiştekî saçma ye. Yanî qey her kes mecbûr e nasnama xwe bi xwe re bînê. Min di heyata xwe de tiştekî halo nedîtibû. Heval no. Got ne nasnama we bo re bê we naxê hindrûa. Dibê îllehî gerek e her kes nasnama xwe bi xwe re bînê. Hûn ne ehmeq in hûn nasnama birayê xwe bi xwe re bînin. Ez çûme xwarê tiştek li ser min tune ez nizanim ez ê çi bikim. Hêj sinavê re du saet mane. Yanî ez ji xwediyê kantînê re bêjim bira ka bi xêra xwe çayekê bide min heta hevalê min werin. Bila ev nasname jî li ba te rehîn bimênê. Ew jî qebûl nake. Ê bê ev ne nasnama te ye. Moralê min sifir e. A li vî alî zilamek destî wî de telefûna wî vekiriye vîdyoya temaşe dike hir hira kenî wî ya. Yaw ev pêzeweng ev çi qomîk e yaw. Min jî min got ew kî ye ê wilo ji min qomîktir. Xalo ka ew kî ye tu kî temaşe dikî? O min meyzand vîdyoyê min temaşe dike. Xalo Ev pêzeweng ez im a. Ew yek heye çiqas heqaret li xwe dikim kêfa wî tê ew kê ye? Wala pêzewengê hevalî wî tune wala pêzeweng a. Mala te ava spas dikim. Min got ev ez im a evê got tu temaşe dikê. De kara lo. Erê erê tî min jî bawer kir. Ê xalo ez çima vira bikim wellehî ez im. Tî? Ê ka ev naş pê te jî. Ji bo ez bawer bikim ka nasnama xwe derxe. Nasname? Ax piştî te ya. Wê rojê min biryarek da, min got êdî ez di heyatê de nakevim sinava. Bes e. Sinav minav ne li gora min e. Dê me dengê min heta ÖSYM'ê çûye, sala dî sinav anîn Batmanê. Ê min jî min got madem sinav heta ber lingê me hatiye, ka ez ê bikevime wê sinavê lê vê neqlê min tedbîra xwe standiye. Min birayê xwe şiyar kir. Birayê min kayê nasname te? Nasname xwe bixwe birîka xwe. Eva ya min jî min re ye. Her kesî nasnama wî pê re qardeşim. Were, were min deyne, min deyne ciyê sinavê, min deyne zanengeha Batmanê. Heh, eva min hatin. Tu li vir li hêviya min sekine, eva fakulta min li vir e. Haylo, dê me wextê sinav ji Amedê anîne Batmanê? Ew görevlî jî şandine wir. Ewê got min nedixiste hundirû. Dehîdê min nexandirwa. Ev kî ye? Nasname kî ye? Dehîdê? He? Erdal Qeya ne? Qey ez ker im ez nasnameke dî bi xwe re bînim. Dehîdê min nexandirû. Yawrim ha walla. Tamam heyra tamam me henek kir wî. Ez ketime hundir û li sinifa xwe digerim. Sinifa min ka ye? Sinifa min. Heh eva sinifa min va ye. Sira min kîjan e? Sira min, sira. Heh eva sira min jî. Haylo hermetek hatiye li ciyê min rûniştiye. Ev ê ji min re bibe mamosta hê ciyê xwe nizanê. Canim benim. Tu dikarî ji wir rabê ev der ciyê min e. Çi alaka ya? Ev der ciyê min e. Min meyzand. Ev der ciyê wê ye. Ê min got çawa çêdibe ev der ciyê min e jî. Vêca her kes li me dimeyzêne em nizanin em ê çi bikin, em panîk bûn, dengê me zêde dibe. Wextê dengê me zêde bû ew görevlî hat got çi dibe li vir? Min got ka were were ev çawa çêdibe? Ev cî çawa dane me herduya? Görevlî raşt li bergê me meyzand got Allah Allah! Erdal? Ev jî ji te. Te nasnama xwe aniye. Min got ez qurbana te mesele ne ev e. Meyz em ê çi bikin? Îca dengê me zêde bû, wextê dengê me zêde bû ew görevliyê korîdorê hat, got çi dibe li vir? Vînêdî got ka were were tu zanê çi bûye li vir? Got çi bûye? Got Erdal nasnama xwe aniye. Min got ez heyrana we nasnama min ji bîr kin. Em ê çi bikin, çi bikin? Ji sinavê re tiştek nema. Vî görevliyê korîdorê raşt belgê me meyzand. Got Allah Allah, got ev çawa çêdibe? Got ev cî dane we herduya. Min got ez heyrana çavê te. Ma ev en heqîqî Batman seyahat e. Vî cî bifroşine me herduya. Vêca em nizanin em ê çi bikin, dengê me zêde dibe, çiqa dengê me zêde dibe gorevlîkî dî tê, gorevliyê tê nikarê çareser bike. Çiqa deng bilind bû gorevlîkî mezintir hat. Vêca gorevliyê korîdorê, ê jê mestir, gorevliyê fakulteyê, gorevliyê gorevliyê zaningehê. Deng diçê kî tê gorevliyê herî mezin bifikrina. Gorevliyê gorevliyê Batmanê hat. Ê wilo herî mezin. Yök hat yök. Nana bi Xwedê gorevliyê dinyayê hat. Ê wilo herî mezin bifikirin. Elon Musk hat, Elon Musk. Wilo bifikirin. Elon Musk yo kiriye û hatiye wir. 128 milyar dolar daye yokê. Gotiye ew ji wî re jî zêde hatiye. Gotiye ez ê navê YÖKê jî bixime X. Gû xist nav Twitterê ê bixê nav YÖKê jî. Gerçî ji bo yokê ne hewce ye. Wala korîdorek ji yokê re vekirin. Yok hat got çi dibe li vir? Vanî dî got birêz yok. Got meselek heye em nizanin em ê çi bikin. Ev cî daneva her du hevala. Yok raş li belgê me meyzand. O, aferî Erdal. Ka, wela qûna wî jî rabûye ew e. Yok e, ez nikarim dengê xwe jî bikim. Li belga keçikê meyzand ya wê dayê, li belga min meyzand, li rûyê min meyzand. Yok ji min re got, Sınava te do bû. Yok artık! Sınavê ku hûn çêkin ev çawa sınavan do bû? Ev çi hûn tewşo mewşo sınava çêdikin? Ev çi sınav sınavê ku diya mezinê sınava wa? We got nasname xwe bîne me anî. Tamam her kes bikeve sınava xwe ez careke dî jî nakevime sınava we. Sınavê qey ez mecbûrî sınavê we me. Sınavê ku hûn çêkin. Sınavê çawa çêdikin? Çixa ciyê wê jî xweş e. Înşallah sınava te weke gû derbas bê. Ê ez çûme xwarê birayê min li hêviya min e. Rênas, birayê Yaw ev yok. Yaw ev çiqa ehmeq in lo. Tu zanê çi kirine? Sınava îro. Birine do. Sınava do jî Xwedê zanê birine ku derê. Erê wela Rênas. We Rênas nas kirine? Birayê min. Ew ê ku xwe bi zorê dixê nav vîdeoyê min. Ew ê ne komîk. Lîstikvaniyeke ne baş. Her ro tê fikrê tewşo mewşo ji min re dibêje. Wê rojê hatiye dibê em ji xwe re guzelîk merkezî venekin. Min got ez qurbana te bisekine. Bise hê nû ji hepsê derketin ka bisekina. Rênas Polat. Gerçî ew jî ne neheq a, vergî mergî kes nadê bi Xwedê. Ne wilo? Lê birayê piçûk bela ne li ser serêkî. Hem malpay min e li vara ye, we wî dîtiye niha. Ne wilo? Yaw ev birayê piçûk bela ne li ser serêkî. Ê ku xwişkê wa an jî birayê wa yê piçûk hebin bînin ber çavê xwe. Berê jî ne wilo bû. He? Lawo, keçê, ev hûn diçine kurê dîsa hema hûn derkevine derve. Ê tamam bere birayê te jî bi te re werê. Heya rebenê birayê me jî ji tiştekî tune, ji xwe re li malê bi oyuncaq moyuncaqê xwe dilîzê. Hê kî çima ez ê werim? Vêga jî wilo ye. Zeman çû, dem guherî, tiştek neguheriya. Erdalo, ev tu çê kurê dîsa? Ev çi hema tu li derveyî, ev çi stand-up mitend-up? Tê çê Amedê? Ê tamam ber Rênaso jî bi te re werê. Ez jê re dibêjime Rênas, lê navî ji dil ne Rênas a di hikûmetê de. Walla hûn zanî çi ye? Turgut. Na na bi Xwedê ne Turgut jî. Turgut. Ez dibê ev mesela nav hatiye serê her malbatê. Dema bavê min diçê nifûsê ji bo navî wî, amca wala Rênas çê nabê. Rênas kurdî ye, qedexe ye, em nikarin qebûl bikin. Ê bavê min jî disekinê. Reben ku alternatîfeke dî jî tune. Wa dema telefûn melefûn jî tune li malê bigirê. Zilam jî li aile tablosî dimeyzênê. Amca evê pêşî Erdal e. Erdal Înönü. Bila ev jî hima Turgut Ozal bê. Bavê min jî qebûl dike. Di heyatê de nakeve rîskê. Çimkî yekî jê re gotiye tu qebûl nekê ê meeşê te bibirin. Meeşî çi meeş? Meeşkok! Ew qas bêxêrok. Ya ji xwe ev yek heye. Hema ji bavê me re tiştê tewşomewşo dibêjê. Ez wî bigirim ez ê wî bikuşim. E birayêm ka ehliyeta xwe nû nekin a. Ev ehliyetê nû derketine çîp çîp. De çîpê li ehliyeta xwe neda. Bi xwedê êdî sîgorta we narazênin. Fatora xwe avê nerazênna. Ka wê fatora avê di nav du roja de nerazêne, bi xwe dê ê wexine hepsê. Herê ka kî ji bo fatora avê ketiye hepsê? Diziyê dikin, daristana dişewtênin, zaroka dikujin, jina dikujin, nakevine hepsê? Ê ji bo fatora avê bikevine hepsê. Bavê min jî ji ber wê yekê neketiye rîskê. Turgut, Turgut! Ê min baş e ku alternatîfeke dî tune bû. Amca, ka dev ji Erdal berda? Tansu. Yanî piçekî unisex e tu zanî dîsa. Ê min navê min dîrek danîne Erdal û kêfa min jî ji navê min re tê. Dema di civata de ez hinekî nû nas dikim, dema ez navê xwe ji wan re dibêjim, ez ji navê xwe hez dikim, lê eva hezrê sê çar sala ez nikarim yekî nû nas bikim. Merheba ez kêfxweş bûm. Ez Erdal. O Erdal Xoca eyb e ji te re lo. Ma em te nas nakin. Ê herê mêrê min ez te nas nakim. Navê xwe ji min re bêje. Kes navê xwe ji min re nabêje. Wela em te nas dikin. Rojekê min got tamam tu min nas dikî ez kî me? Ew e lo. Ne ew e. Wala ew e. Qura ew e lo ê filîm milîma dikişîne ne ew e. Ew filîmekî wiha hebû ew çi bû ser zimanê min e filîmê Aşkım dağlarda sürgün ne ew e. Yüreğim kızılcık şerbeti ew e. Ji ber vê yekê ji bo hevdû naskirinê yanî ji bo ez yekî nû nas bikim tarzeke apê min heye ez êdî wê bi kar tînim. Piçekî rîska wê zêde ye lê bi kêr tê. Civateke qerebalix bînim ber çavê xwe. Ez bêjim hûn çûne xwezgîniyekê. Hûn zanin xwezgînî çi ye ne? E, hûn çûne keçikekê bixwazin. Got apê min li wê civatê bê. Hûn zanê çawa xwe bidê naskirin. Ê vê ca merheba ji we re ka em hevdî nas bikin. Ez apê Erdal. Apo tu çi dikê ez qurbana te bikeve meselê? Tam birazî kim. Tu kî? Xalê keçikê. Zaf baş e. Tu kî? Apê keçikê. He. Tu? Zava. Erdalo tu kengî çûyî wir? Were ciyê xwe namûs zawala. Were vir hême keçik nexwastiya. Tu kî? Tu kî? Tu kî? Tu kî? Yanî yek bi şaşîtî jê re bêje tu kî ulan? Na neka deqekê tu kî? Ê şer derkevê. Ê xwezgînî jî civatine wilo ne, tu tiştekî nekê jî şer dikarê derkevê. Wa xwezgîniya bînin ber çavê xwe. Di odeyekê de 50 heb zilam. Bêhneke giran. Kes kesî nas nake. Nizanin ê bi hevdî re çi jî xeber bidin. Wala li ser riya hewalanî jî îmar vebûye. Herê tu behsa çi dikî? Amca hûn ê bidine kî? Wala go hûn bixwazin em ê bidine we. He quro na lo ez ne wê dipirsim lo. Ez keça we napirsim. Hûn ê raya xwe bidine kî? Ev pirseke çawa ye? Em ê raya xwe bidine xwe. Em ê jî bidine xwe. Erê wala em ê jî bidine xwe ma em ê bidine kî? Erê wala. Erê wala. Estağfirullah. Elhamdülillah. Ya Rabî ti kesî şaş neke ya Rabî. Kes nizane ê çi xeber bidê. Di wa civata de qûralek heye. Ez bêjim yekî behsa tiştekî kir. Behsa gundekî kir. Got wê odê de 150 kes hebin jî. Go ew 150 kes bi doro doro nebêjin. Ez wî gundî nas dikim a. Ez wî gundî baş nas dikim. Nikarin herin meseleke dî. Wala wê rojê em li gundê Basorkê bûn. Basorkê? Wî ey beştara lo. Qiros Basorkê çawa nas na û nas nakim Basor. Çawa nas nakim lo baş nas kim qiro Basorkê nas dikim wî. Wî. Tamam apo nevereşin. Me fêm kir hûn nas dikin. Yaw dema evê îxtiyar qala tiştekî dikin. Çima wilo dengê wa zêde dibe? Qura û gundê Barislê tune ew gundê Qura wextê dixweş wê newalê di berdêle. Te got Barislê? Apo em we hez dikin tamam. Ez çawa nas nakim wî gundî lo ey meştara lo nas dikim nas dikim nas dikim nas dikim nas dikim çawa nas nakim nas dikim nas dikim nas dikim nas dikim nas dikim û nas dikim. Mozgelanê ha Mozgelanê xelas êdî em dikarin herin gundekî dî. Bifikirin yekî behsa gundekê kir û di wê odê de navê gund nehate bîra kesekî. Aştare, kaos, toz, dûman, firtone, ba, bablîsok, navê gund nayê bîra kesekî. Ya diya xweyînim çi bû navê vî gundî ya? Allah Allah. Amca ne hethetkê bû. Quran ez hethetkê nas nakim wî. Navê gund nayê bîra kesekî. Zarok marok baz didin. Ya Rebî ev kîjan gund bû? Keçam ew datlîl kû man? Çima navê gund nayê bîra me? Nizam me qola zer anîbû. Ya Rebî ev kîjan gund e? Rebenê zava tenê gorê xwe dibînê. Çima navê gund nayê bîra kesekê çima? Ay ev kîjan gund e? Wexta hevdî kêr bikin ha. Qirawata zava wexta wî bixenqêne ya Rebî çima navê gund nayê bîra wa. Zava ji berîka xwe telefona xwe bi dizî derxistiye. Li Google Mapsê dimeyzênê. Li navê gunda digere ev kîjan gund e. Wexta bavê keçikê bêje siktir bin herin. Êgo navê gundekî nizan bê. Hûn malbateke çawa ne? Hê hûn navê gundekî nizanin. Siktir min ez keça xwe nedima. A dûr de yek hewce ye. Divê yek li wê civatê bê. Çetî nabê. Hûn dikarin zava bi xwe re nebin wir ha? Lê divê çetî nabê li wir bê. Di her malbatê de çetî nabêyek heye. Belkî di sulala we de navî wî ne çetîn bê. Lê 75% çetîn in. Ne wilo? Kî ye çetînê we heye ne? Heye heye ez zanim di her malbatê de ye. Kî ye çetîn kî ye ê malbata we? He bera me re xeber nedê. Çetînê malbata xwe bînin ber çavê xwe. Metrek û nîv. Ji min jî kintir a wilo bifikirin. Hema pora xwe şetkê. Reha xwe diqusînê gereke wilo delal bê, xweşik, şayîk. Çile havîn ferq nake, êlekek lê ye. Ew êlekê bê mil. Hate bîra we ne? Du berîk li vir, du berîk li vir. Di vê berîkê de kontrol qelemî, mûçink, kereta, di vî alî de tezbiyek, şe. Bifikirin Çetîna bê çûye mêvandariyekê û xwediyê xanî. Bi şaşîtî. Goya û sankî ev prîzê me. Sankî. Te got prîz, ez ê di îmana wî prîzî. Ka prîz? Ji berîka xwe kontrol qelemê dirxê. A ew e çetîn abî. Di baxaja ereba wî de hîltî heye yaw hîltî. Ev ê qaldirima xwe re dikê. Çima çetîn abê? Di sulalê de çi pirsgirêk hebe çetîn hel dikê. Ji ber wê yekê divê li wê xwezgîniyê bêjî. Çetîn, Birayê min ez qurbana apê xwe me ez dibêm keçikê nadina ka tiştekî bike. Bira zî kêm tu ji min re bihêle. Bêga ya apê te hel bike. Yaw amca. Yaw ev çi nav herro ev zam zam zam. Newlo amca. Ya walla vê hikûmetê mala me xera kir yaw. Êdî em nikarin tiştekî bikirin. Newlo amca. Herro zam herro zam herro zam. Newlo. Çetîn birayê çi sûcê hikûmetê ye? Tev dış guçlerin wî. Ez diya mezinê dış guçlere anca. Wellehî Billehî û tillehî amcayê min rast dibêje. Tev dış kuştin yaw dış kuştin hûn çi ji me dixwazin yaw? Her tiştê me tamam e ne wilo amca? Dibêje rê rê. Xizmet xizmet. Ne wilo? Maşallah îşallah nûr dibarê ha ji rûyê wî. Ma Birazî kêm ena zinda me qenala amca zaf kir. Tu ji apê xwe re bihêle. Amca bi çekî destmêja min nexweş e. Nizam qibla mala we li kîjan alî dimêzinê? Em bi hevdî re li mêşkê nekin? Yaw çiqa zilamekî delal e yaw. Maşallah yaw. El Fatiha. Birazî kêm bîne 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 zû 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 wa wa gustîla bîne zû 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 wa gustîla bîne hi hi amca gustîla keçike jî xwe he heqê te ye. Tu bavê keçikê ew gustîl heqê te ye. Meqes meqes wê meqesê bîne zû wê meqesê bîne de heydê ser xêrê bê. Maşallah nazarlar değmez inşallah. We dît Çetîn bi şeklekî hel dike. Di sulalê de çi organîzasyon hebin gerek Çetîn li wir bê. Bê wî organîzasyon çênabin. Ne wilo ya? Dawetek bê, nîşanek bê, xwezgîniyek bê, taziyek bê. Hûn bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavê min hatin. Serê me teva sax bê. Mala wan. Kerem kin, kerem kin amca, kerem kin. Ev kî bûn? Hecî Nisredîn he. Amca hûn bi xêr hatin. Em çi bikin? Qeder e. Kerem kin, kerem kin. Mistefa. Mistefa. Walla darî namîn. Em xêrat, amca xêrat. Kerem kerem. Mistefa ez werim ez ê telefonê xwe me cîne. Û çima naşixulin? Wa xwerîdanka merîdanka vala kin, çay may belav kin. Xêrat. Xalê Naîf wa xware xwar. Ez ê we kujim evê geş camiyê werin wara vax xêr wî canim benim tu xêratî. Kerem ke kerem ke malam kerem ke. Go ji wê taziyê erebek vala herê. Bifikirin taziye li gundekî ye. Go ji wirê erebek vala herê çetîn dîn dibê. Xwe hinda dike. Çimkî dibêjê belkî hinek li vê derê bimênin. Mistefa. Ew ereba vala çû. Mistefa baz da. Baz da hara pêşiya gund wê erebê zaf ke berê vala neçê. Bi Xwedê diçê Mistefa hara xaltîka nefiya û tev li vir mane. Mistefa bi Xwedê diçê hara tekelê wan biteqînin berê neçin. Mistefa. Wî Çetîn bisekine birayên bisekine. Hezar heb erebe li vir hene bisekine. Rojekê malbatek ji Malatya hat, jin û mêrê hevdî, dema ji taziyê vegeriyan, Got bere ereba we vala neçê. Rênas bi zor xiste erebê û bi wa re şande Malatya. Rebenê Rênas piştre bi otobozê vegeriya. Dema vegeriya jî Rênas kikêm Otoboza got hatî. Vala bû ne vala bû. Hê jî derdê wî ew e. Rojekê ji taziyê ji gund min û Rênas bi erebeke dî, bavê min û diya min jî bi erebeke dî şand Batmanê. Ê Çetîn birayê min. Ereba me li wir ma. Tu çi dixwazî ji me Çetîn? Em heftîkê bê erebe man. Ew jî wilo dike ne Çetînê malbata we. He? Tev wilo ne. Di her malbatê de yekî wilo heye. Çawa diçe? Werger çawa ye? Gelek spas malî ava. Sankî dema navberekê hat ne birayim? He? Tu tu Kurdî zanî? Ez ji te dipirsim bira ê pêşê ê pêşê. He? Ez ji te dipirsim bila ew bersivan bide. Min got dema navberekê hat sankî ne? Navber ne wilo? Dema çiqa tu çixarê dikişînî? Dema çixarê hat. Belê. Birayê mîza te tê bêje. Çimkî şeveqê ve halo ye. Ha. Herê mîza me tê. Naxwe em navberekê bidin. Deh deqa bas e deh deqa. Tamam. Piştî deh deqa ez li vê derê me. Gelek gelek spas. Dîsa merheba ji we re. Hûn çawa ne? Navber çawa bû? He? Baş bû. Navberê de zêde nekeniya ne? Xwam, navbera xwe de hûn zêde nekeniyan înşallah. He, tamam. Her kes cihê xwe ye werger. Tamam e. Te mîza xwe kir. Em tev dikin, ez jî çû min jî kir. Ne mêzin ewlo dikenin. Me tev mîza kir. He. Gelek gelek baş e. Hindiro hînike sakî qasikê dî piçek wilo germ bû. Nizam ji min re wilo germ bû. Ew enerjiya wê xweş ji min re hat, germahî ez ji wê wilo min xwe dan da. Ser çava. Navberê de ez jî çûm qolîsê dema ez çûm telefona min lê dixist. Dayika min li min digerê, ez çûm ez negihîştimê. Girt. Min dîsa lê geriya. Telefona xwe venekir. Nizam hûn wê navberê de çi dikin ya? He? Wextê hûn li yekî digerin, diyam. Ka bêjin qurbana we. Wextê hûn digerin, wela venakê. Hûn çi dikin di wê navberê de? He? Heye mînakeke wilo heye ez zehf meraq dikim. Dayika kî dema hûn wilo cara pêşî bi telefonê lê digerin? Dayika kî wilo telefona xwe vedike pê re fere heye mînakeke wilo. Ne mumkin e. Dayik telefona xwe venakin. Dayikek telefona xwe venake ez nizam çima. Da tu çima telefona xwe venake ew qal te geriyam. Welam telefona xwe li malê hiştibû. Bêrîkê dayikê me. He? Bêrîkê dayikê me. Bêrîkê dayikê me tune. Ev henek bû. Belaş ancak ev qas çê dibe. Erê wala tebûn berîkê dayikê me tinin. Hene, tinin. He tamam. Çima telefona xwe li malê dihêlin? Diyam. Hûn tev wilo ne ne? He? Û telefona xwe li malê dihêlin. Çima? Ez dibêjim ez ez diya xwe dipirsim çima telefona xwe li malê dihêlê? Ê wela ez çûbûme pazarê. Ma ê li pazarê kî li min bigere? Da tu li ku derî? Va ez têm. Ê tamam ez qurbana diya xwe. Tu li ku derê yî? Va ez têm. Herê va ez têm demeke çawa ye? Tu kengî tê? Tu saleke dî tê? Tu deh salî dî tê? Tu kengî tê? An jî el cîkî me. Ê tamam ez qurbana diya xwe ka ji min re bêje. Tu li ku derê yî? El cîkî me. Herê ev çi gîze me? Tu xaltîkam Selîma nanê tenûrê çêdikin. Ew kê digere? Nebêje Qumrî nebêje. Ez qurbana te behsa nanê tenûrê neka. Keçê Qumrî em ê hê qursika jî çêkin. Nebêje keçê. Qumrî wê telefonê bigire. Ê bi GPRSê ciyê me bibînin. El cîkî me. Dayik tewlo ne ne? Yek telefona xwe venakî. Xwezî bavê me jî telefona xwe venekiribûna. Te ji min re avêt. Bav telefona xwe vedikin lê em gûyekî ji hevdî fêm nakin. Apê tew têna xwe berde xwarê req! Apê me û têne ku ez çima xwe diberdime xwarê, em ê çine ku. Xurav kî dîsa Facebooka min ser telefona min rakiriye? Facebooka min xuya nake. Ka we çi kiriye jê? Wî wa min dît. Dît, dît, dît. Tu misaît î, ne misaît î, ne xema we ye. Tu bi hevalekî xwe re tiştekî muhîm diaxivê bi telefonê, bavê te li te digerê, tu dibê ez ê pişt re bersivayî bidim. Dîsa digerê. Tu telefona wî dixê meşgûlê, Dîsa digerê. Tu telefona xwe digirê, dîsa digerê. Tu xeta telefonê dirxê, tu dişkênê, dîsa digerê. Bav digerin. Bira ez qurbana te bavê min digerê, ez nizanim bawer ke tiştekî muhîm bûye, hima digerê. Ka bigire bigire. Bi Xwedê bawer ke di sulalê de her kes miriye, ez û wî tenê mane. Wala belkî ew jî miribe, ez nizanim. Ka bigire, ez qurbana te bigire, bavê min digere, bigire, bigire. Ha, baba çi bû, tu li min geriyaye, çi bû? Wî, min bi şaşîtî li te geriyaye. Bigire telefonê. Kurê wî qewadî. Ya xwe dibêjin û telefonê digirin. Carna di civata de tu li ba hevalê xwe eyn weke gû dimênî. Ez jî tême destê te. Bav te wilo ne ne? Bavê min jî wilo ye. Rojekê bavê min hinda bû, me wî nedît. Wa dema telefona wî tune bû. Lê ez divê telefona wî hebûna jî me wî nedidît. Çimkî me ji hevdî fêm nedikir. Ji ber ku wa dema telefona wî tune bû saetê wî bellî bûn. Kengî tê malê, kengî ji malê diderkeve, saeta xwarinê. Vêca wê rojê saet bûye heştê êvarê, bavê min tune. Heştê êvarê. Heştê êvarê ji bo bave eyn weke duwazdeh şevê ye. Ji ber wê yekê bînin ber çavê xwe wextê em diçûne mêvandariya hêl saet şeşa. Zarok nayê de rabin, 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 rabin. Rabin xwe kar kin wan mala xwe basa, rabin, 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 rabin. Wî birayêm hê hûn nû hatin, hûn diçine ku? Ancax! Saet şeş şeş çi ancax? Heta em xwe kar kin ji mala we derkevin harine mala xwe ne? Heta em haziriya razanê bikin dixwe ve harin 11 12 ancax! Vêca wê rojê saet bûye 12 şevê hê jî bavê min tine. Ne duwazdê wî ya duwazdê me. Ew qas bûye dereng. Em li kî dipirsin, em li kurê digerin, em wî nabînin. Me got em çi bikin, em han qereqol mereqol e, ewla hat. Baba tu li ku yî qurbana te heta vê saetê me te meraq kir. Ê wela em çûbûne Qozlux. Qozlux navçeyeke Batmanê. Xêr bû, taziyek hebû. Hema te bi telefona hevalekî xwe li me geriyabûne ewqa me te meraq kir. Tu kî çûbûn? Ê wela. Ez bûm. Ahmet Tirk bû. Ayla Atakan bû. Gultan bû. Nizanim Silhedîn mere bû. Ê ku bibînê ê bêje qey. Partî Merkez Îlçe Yönetîm Kurulî Eş Başkanî ye. Dê me li Qozlixê mîtîngek tiştek çêbûye. Ji Batmanê otoboz rakirine. Bi hezara însan xwe avêtine otoboza, bavê min jî xwe bi zorê xistiye otobozekê û bi wa re çûye. Vêca ez bûm, Ehmed Tirk bû. Min got ya wa dema telefûna wî tune bû lê her car di berîka wî de çend heb numareyê muhîm hebûn. Kengê hewcedariya wî çêdibû bi kar danî. Em ê rojekê dîwarê navbera balkona xwe û mutfaxa xwe xerab bikin. Nexweşiya me Kurda ye. Gerek ew dîwar xerab bê. Tiya mezin vî dîwarî ya. Ev kî va dîwara çêdike? Vêga kesî di navbera balkonê mutfaqê de dîwar dîtiye? Vêca min jî min got kî dikare vî dîwarî xerab bike? Deheb ciwan şandin. Di wê navberê de bavê min hat. Got çi dibe li vir? Min got em ê vî dîwarî xerab bikin. Ev ê xerab bikin. Ka tu vebişêne. Ji berîka xwe nûmarak derxist. Got ka tu ji min re Seyfedîn deyne serê. Wala min Seyfedîn danî serê. Min telefûna wî daye. Alo Seyfedîn raje balyozê xwe were. Tu çi dikî ez qurbana bavê xwe tu çi dikî? Ka Seyfedîn ji ku zanê tu lê geriyaye? Rebenê Seyfedîn mala me ji ku nas dike? Wê reben ku vê saetê balyoz ji ku bibînê? Dîng dong. Min derî vekir, Seyfedîn û balyozê xwe. Nana bi Xwedê balyoz û Seyfedînê xwe. Seyfedîn, ez heyrana çavê te. Ev têkîliyeke çawa ye? Yanî tu li malê ji xwe re rûniştibûyî. Destê te de balyozê te. Tu li hêviya vê telefonê bûyî. Çi? Xanim hîç wilo li min nemeyzêne. Ez va roja hîs dikim ê Hesan amca li min bigere. Û jê re balyozek hewce ye. Ê bigere bigere. Yaw xanim zehf bû dereng yaw. Ev zilam çima nagere he? Çima nagere? Çima nagere? Çima nagere? Tamam kurê Odîn Seyfedîn. Tamam. Seyfedîn bi derbekê de dîwar xera kir. Yanî ez naxwazim ev stand-up tenê li ser bavê min bimeşe. Lê hin gotinî wî hene. Bi Xwedê ez ji we re nebêjim ez ê biteqim. Erdalo ev çê hûn belgesela temaşe dikin. Erdalo ev meymûn hene ev meymûn. Ev meymûn berê tev însan bûna. Meymûn berê tev însan bûn? Yanî gotineke wilo heye rast e jî ne rast e jî. Kî meymûn bû kî însan bû? Evrîm çi bû? Rabenê Darwîn tirba xwe da Ewlûr Elî a. Ne tenê bavê min a, bavê we jî ecêb in. Ne lo? Bav tev ecêb in. Ew ji ku zanî? Neyê te xwe em bav tev ecêb in. Tev ecêb in. Bifikirin we ji malê re tiştek kiriye, ew tişt Ne bavê we kiriye ya? Di heyatê de naecibên. Baba ew îro min masî kirîbûn. Tema wa masiya çiqa xweş bûn ne? Bekar alo! Masiyê gote bikirê. Herê vêka tu jî zanî tişta bikirê. Masiyê got ev masî ne ev tevdasî direnê me de çûn diya xwe yîne masiyê gote bînê. Vêga naqor xweş in naqor. Sergolik xweş in sergolik. Şabot xweş e şabot şabot. Ev masî ne ev jî. Hema xwarinê difikirin bav tev. Dîn û îmanê wa xwarina. Hema xwarin. Em ê sibehê varê çîvê bixwin. Ê xwarina te devê te de ye. Baba ez ketime îşekî 250 milyar meaş didine min. Xwarinê didine we xwarin. Xwarin. Hima xwarin. Hima serê wa di nav bûzdolabî de. Bacana dijmêrin. Wala bîberê me çend heb mane? Na na ez îro naçime çarşiyê. Hê roj derneketiye gereke wî çaydanî deynin ser wê ocaxê û berî ji malê derkevin. Bûzlixê vedikin, mirîşkekê derxin, dideynine ser tezgê mutfaxê û wilo ji malê derkevin. Gerek navê şîvê bellî bî. Ji bo bava bê xwarin jiyan nabe. Wilo em çi bikin? Ji bo dayika jiyan çi ye? He? Ji bo dayikê me jiyan çi ye ji bo dayika? Zarok in ne? La La xwezî hima hûn jî ji xwe re dixtorek bûne la. Ê da ji xwe ez dixtor im. Ê la xwezî hima hûn jî ji xwe re gastroenterologek bûna. Zariyê xelkê tev bûne gastroenterolog û li va dera man. Law hima wilo steteskopa û estikê we de bûne. Na na law xwezî ozel klînîka we hebûne. Eh û ji xwe re plastîk cerrahek bûne. We hema wilo ji xwe re bêvilka xelkê tûjik kiribûne. Law xwezî hima hûn jî ji xwe re avûqatek bûne. Hima bere li ser twîtterê li ber navê we A noqta ve hebûne. Bila kirasê canê min tune bûna. Lawo ev çê hûn maçê temaşe dikin. Tu dibînî? Til topa wa, til derpîkê wa maşallah. Çiqa xweşik ji xwe re baz didin maşallah maşallah. Lawo xwezî hema hûn jî ji xwe re nav wa de baz dabûna. Wî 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 kete erdê ya rabe malem rabe tiştek nabe rabe rabe. Ew ne Ronaldo ye. Ronaldo ko. Ronaldo Nkonko. Çû Erebîstanê ha. Herê ka çî şêter Erebîstanê. Gû xiste nav qeriyera xwe. Messi baş e Messi. Wele Messîko Messîko. Messîko ji xwe re qûpa mûpa ya distênê. Wela nizanim va pêla Mbappe ko çi dikê. Ew bêbav e û çiqa gola davêjê erê wela. Mbappe ko û Haaland ko. Dayikek tune ku bi televîzyonê re neaxivê. Tev bi televîzyonê re xeber didin. Tev. Tu dibînî kofta çêdike ya. Dibê koftê min çiqa xweş çêbûn. Erê mêro. Kîlo qîme bixe nav min jî. Sê kîlo goşt xiste nav xwarinê. Ji xwe ê xweş çêbê. Û dayikê me dema bi televîzyonê re diaxivin, tev li ber televîzyonê dixew vediçin. Tev dirazin. Lê wextê razan tu nikarî wan şiyar bikî. Da. Da raba hara ser cê xwe tu li vir razaya da hara ser cê xwe da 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 ha kî lê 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 li miqirkê keçê kî miriye wî kes nemiriye em bav be goleke dî avêt rabe li tekrara wê meyzêne hara ser cê xwe wî tu li vir razaya diya min hara ser cê xwe lê ez divê dayikê me jî ne bi zanebûn wilo dikin ha ne wilo Tirsek heye nav wa de. Dayikê me tev. Çimkî rehetî nedîtine. Dayikeke me rehetî nedîtiye. Ne wilo belkî qala wa demê berê kiribin hîç rehetî nedîtine. Lê terê wa demê berê ji bavê me wa bipirsê. Uah! Ew demê berê çiqas xweş bûn. Ji te re xweş bûn. Ew demê berê jî ew ê got go xweş bûn li çarê şeveqê şiyar dibûna. Li gunda. Newlo wê havînê diçûne nav paleyiyê ew keleqija tavê xwêdan di qehfê wa re davêt û wa dema rojê 22 saeta rojî digirtin. Ma rojiyê îro jî rojî ne. Ew rojiyê berê çiqas xweş bûn. Herê ku dera vê xweş e. Tiştek tune bû. Wa dema ceyran tune bû newlo. Ceyran hê va demê paşî hate gunda. Lê wextê ceyran hat jî ji xwe heftiyê şeş roja ceyran tune bû. Lê go ceyran çûbûna jî ji bo wa ne muhîm bû. Lawo, keçê, karabin herit pacê re mêzînin. Ceyrana taxa dî jî çûye? Erê erê ya taxa dî jî çûye. Ox çok şükür. Zemo ji taxa dî çi dixwest? Berê ya wa jî herê. Teknolojî meknolojî tiştek tine bû wa dema li gunda. Teknolojî jî hat. Va demê paşî çi hate gunda? Pêşî ew telefonê mezin hatin. Teknolojî hat. Lê bi kar nedanîn. Zirrîng! Neveka qiro neveka. Bere careke dî lê dê. Bere xweş xweş lê dê. Bere lê dê, bere lê dê. Telefona me çiqa xweş lê dê. Neveka neveka bere lê. Wî hate girtin. Qiro ev çi ye şeveqê heta êvarê ev televîzyon vekiriya? He? Çekê vê televîzyonê bigirin. Û çi dixwazin ji vê televîzyonê? Ev çekê bêhna xwe berdê. We îmana wê çikand. Ê go va tişta dibêje jî ne ku bi zanebûna. Yanî ne ku çûye Oxford xwandiye hatiye va tişta ji me re dibêje. Ew xalek heye xalek. Di her civatê de. Kengî ciwan têne ba hevdî hima ew xal di nav wa de. Ez nizam çi dike li wir. Ew xalê rehet. Hate bîra we ne? Birazî! Kafken bîne. Ew ê hima wilo navrana wî vekirî. Navran eyrîsî. Wa dema ne ku em ji xwe ne bawer bûn. Me digot em ê bixwînin, em ê bibin xwedî meslek, em ê harin zanengeha. Vî nedihêla. Tu piçûkê malê, destê te de tepsî, tu ji mêvana re çay belav dikê. Ha ev. Navran. Ha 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 Ket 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 Ê dê erdê ya nikarê ha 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 ket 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 bi xwedê de erdê ha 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 req te çay de erdê. Evê ji min re bixwînê bibe dextor. Hê nikarê çayekê belav bikê. Wa dema tu îdealîst, destê te de pirtûkek. Ez çi zanim, tu ji xwe re romanekê dixwînî. Ho ho. Herê ji xwe tu jî romanî. Rabes çadam deyne. Carna heyate ji meselê jî tine bû. Amca, ev qurkê we birazîkê dawa zewacê dike ya. Ay, ay ez, ez dixwazim bizewicim. Wî, wî, wî şorika divê wî. Tu nabînê birazîkê me birazî, em te bizewicênin. Guhê wî dilaptina. Ala birazî kem îdare nake tu nabînî direhilê wî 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 wî. Ka vî bi zewcênin halo çê nabê. Bi xwedê wexta bi dor me bikevê. Wî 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 derkete ser dîwara. Xwe be ji wir. Xwedê halo çê nabê hêc bûye. Vî bi zewcênin. Navbera we de yê bi zewace ne ê ku zewicîne. Netirsin ez jî zewicî me. He? Tu tu tenê ka yenge ka. He? Ez tirsiyam. Tam yanî tiştekî normal e êdî em rêzê digirin. Tiştek tune lê te ê ba xwe nişan bêje bêje em zewicî ne bêje. Kî bi zewac xwe we xwe bellî kir e bêjim. Dema min pirsî ez dibê di navbera we de bi zewace ne? Çi? Naz nakim. Gelek neyê ku zewcî ne. Kal paşê jî hene. Xwedê we zêde ke. Erê erê. Hûn çima seksê nakin? Li me qirkê. Keçêv behsa çi dikî? Xanim kî jê re got? Ecêb hatine ev pirs ji we re, em û şaş man. Lê ê ku bi zewac in vê pirsê her roj we dipirsin. Ez bi xwe zewicî me her kes ji min dipirsê. Li her civatê dipirsin. Bavê me dipirsê, diya me dipirsê, tu diçê marketê xwediyê marketê dipirsê. Tu dikarê du heb nana bidê min. Du heb nana bidime we, lê hûn çima seksê nakin? Qapicî dipirsê. Pêl vara kin, pêl vara, eh pêl vara, seksê nekin? Pêl. Tamam ne bi vî şeklî dipirsin lê dipirsin. Hûn çima zaroka çê nakin? Ne heman tişt e. Ha di nav her kesî de ji we re gotin, hûn çima zaroka çê nakin? Ha jî gotin, hûn çima Eynî tişt e. Law, law hûn çima zaroka çê nakin? Bes e ji derdê we ha. Bi Xwedê em dixwazin. Bi Xwedê êdî bi îdare nakin ha. Zaroka çêkin. Law hima vêga we ji xwe re zarokek çêkiribûna, ew zarokê we ji xwe re li vara baz dabûna, çûbûna hatibûna. Me yê sebra xwe pê anîbûna. Ê xatî, ez çima ji bo sebra te zaroka çêdikim? Xanim Sebra xaltîkam Selîma nayê. Xwedê ne ji bo tiştekî sebra wê nayê. Tu zarokekî çê bike jî dev ji te bernadin. Mêz wa we çê kiriya. Dê me û zanin çêkin. Ez ê vêga tiştekî bêjim hûn ê şaş bimênin. Yekî dî çêkin. Em dixwazin. Law zû çêkin. Bila zarokê we bi hevdî re mezin bin. Destê xwe sivik bigirin. Bila zarokê we bi hevdî re bibin heval. Wela em dixwazin. Çêkin law. Çi ji me re, çi ji me re, çi ji me re. Hûn ê çêkin law, çêkin, çêkin, çi Hema herin wê koşê ji xwe re çêkin herin law. El we nameyzênim ha. Dayî de çêkin, dayî de lû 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 lû. Çi bû hûn eyb dikin, hûn çê nakin ê tam rabin. Rabin herin malika xwe. Herin malika xwe zaroka çêkin. Herin, herin ez qurbana we. Ez qurbana serkê qurkê xwe lawo çêkin, zaroka çêkin. Berdawa. Yanî min got berdawa normalde ne mimkun e ha, em kurd, em berdine mêvanê xwe. Ew ji bo zaroka bû. Em zêde zêde ji mêvana hez dikin. Ew qas kêfa me ji mêvana re tê. Ew qas em dixwazin mêvanê me rehet bin. Em di heyatê de wa rehet nahêlin. Di heyatê de. Hê tu li devê derî, hê tu neketiye hundirû, hê te sola xwe dernexistiye. Bi Xwedê hûn neçûn! Bi Xwedê hûn naçin hûn derî bi qefêle, derî bi qefêle, derî bi qefêle! Derî bi qefêle bi Xwedê hûn naçin hûn îşev mêvanê me ne. Xalo, xanima min li derve ma. Tamam, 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 were xwe em tu jî were. Bi Xwedê hûn îşev naçin. Hûn mêvanê me ne. Bi Xwedê hûn neçûne cîkê. Na, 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 na. Hûn ser çavê min hatine. Werin, a li vê derê rûnina. Ev der xweş e. Xwedê ev der nerehet e. Zarok no. Mînder, mînder. Mînder ne me bînin erd xweştir e. No lo erd zaf xweş erd. Bi Xwedê erd jî nerehet e. Bi Xwedê ciyê wa nerehet e. Wela cî were ser qoqlîka min. Ê devê ca hûn bi xêr hatine. Li ser serêm ser çavêm re hatine. Heh a ji xwe re li vir rûnina. Erê erê wela hûn bi xêr hatine. Zarok no. Çayeke me dê meselê çay çay. Çay çay. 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 Herê kero ev çi ye? Çay çay kim bidîne serî? Wî. Newlo em ê çay na na pêşî qehwe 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 ke me wilo xweşik çêkin em ê çay vexwin. Newlo wî min xeyar anîbûn xeyar. Cacix ke me wilo hînik xweşik çêkin erê wela. Belkî vêga hûn birçî bin. Çû ji we de. Ba dolmê me çiqa xweş zarok no wa dolma germ ke zû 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 na bi xwedê dolmê me zaf xweş in wî bi wa dolma germ wî min zebeş anî bû a fêkî fêkî pêşî wî zebeşî we çi kir we dolma germ kirin ê bi çawa bikin hema wa zebeşa jî bavêjine ser wa dolma. Dewekî jî lê bireşînin û bînin. De navê wa binivîsênin bi dew. De bîn heyk. De efiyet bê de bixwina. Belkî zarokê wê birçî bê. Cenibênin piş piş. Ev çiqa mezin bûye ya. Çi dikî? Taylan Süleyman Efe Eymen. Taylan Süleyman Efe Eymen. Ev yek a. Çi navê wila ecêb tinin va dema. He? Yaw çiqa navê ecêb têne guhê min yaw tinin li derdora we navê wila ecêb. Ew ê razayê navî çi ye? Çi? Seyfedîn. Raje balyozê xwe were. Raza raza. Raza malam raza ji xwe re. Çi navek li wir yekî yekî got? Ertuğrul Bey. Bey jî pê re. Zaf navê ecêb têne guhê min. Dema tu maniya wa dipirsê tev jî eynî ne ha. Cennete ilk düşen. Cennete ilk düşen Seyfettin Tanesi. Taylan Süleyman Efe Eymen. Eyla Taylan ko Süleyman ko Efe Eymen ko. Te herî zêde ji dayika xwe hez dikê an ji bavê xwe hez dikê? Çi pirseke ecêb. Nayê bîra kesekî. Ji min hez dike, ji min, ji bavê xwe hez dike. Dema ev Taylan ko hê nû çêbû, dest xeberdanê dikir. Hûn zanin digot çi? Digot baba. Ne li qurê bê. Bêje baba. Taylan. Baba. Bêje baba. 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 Qurê bêje. Bêje baba. Olê zîv xwe ba. Herê qurik 15 salî ye tu çi dikî? Dev jê berde wî. Taylan Süleyman Efe Eymen. Bila xwe bidê te ya. Çiqa navî dirêj e ya. Tu dixwazê birakî te çê bê? Eh dixwazê dixwazê. Em ê jê re birakî çêk. Em ê çêkina. Ne wilo Taylan. Wê zê qûnayî bixwe ba. Taylan. Wê ne qûno. Wê ne qûno. Heyra ez qurbana we hûn çê nekin. Taylan, Suleyman, Efe, Eymen basî xwe ye. Ji xwe çar hebin. Çar hebin lê rebenko hê nikarê bersiveke xwe bidê. Hin dayik û bavê vê demê hene temam ez we fêm dikim. Win zarokê xwe dişiyêne perwerda, win wa dişiyêne qursa piyano, îngilîzî, matematîk. Ê rebenko hê nikarê bersiveke xwe bidê. Bihêlin bila ew xeber bide, şaş an jî rast. Ez em çima wqa eciz bûm yaw. Çi xwarin anîbûn li mêvandariyê? Dolme, zebeş li serê, dew jî kete navberê, çeqil mast. De bixwin! Ka bise bise dolme kete erdê ya bise ha. De bixwin afiyet be ji we re ha. Yaw li wa mêvandariya carna hingî zêde zêde xwarinê didine yekî, tu dibê ez ê biteqim bes e. Carna yek dibê ê apandîsta min biteqê. Ê apandîst jî tiştekî wilo ye. Ji xwe li ber mana ye. Ez ê biteqim. Ez nizanim bi kêrî çi jî têm, ez ê biteqim. Win pênc deqeyî dî jî dereng mabûna. Wê apandîsta we teqiya bûna. Hûn tam wextê xwe dihatin. Pênc deqa. Ne wilo? Apandîst ne wilo ya. Hene dixtor hene nav me de. An jî ê ku li nexweşxanê dixebitin hemşîre. Apandîs ne pênc deqa ye. Apandîs tûle ye. Pênc deqa. Hûn tam wextê wê de hatin. Tesadûf hûn jî wextê wê de hatin. Her kes wextê wê de tê. Vêga em ê wexine emeliyatxanê. Ox çok şükür te dît dixtor got ha. Wellahî ez nîv deqeyê dî jî dereng mabûne teqiya bû ha. Ne wilo dixtor? Yaw ez çiqa bi şans im yaw. Ez ê vêga kevime emeliyatê. Dixtor ma çar deqa. He? Ka te digoyê biteqê dixtor. Deqa tu çi na? Du deqa man ez bimirim ez çi bikim? Na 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 meraq nekin em emeliyatxanê amade dikin şeş saetî dî. Ê dixtor ka te digo pênc deqa. Ê canim benim tu zaf zanibê were tu rûne. Xwedê ez nizanim. Ez ku zanim. Ew karê te ye ne wilo. Hin însan hostayê karê xwe ne. Ew bêjin çi ew e? Tu nikarî ji wan re tiştekî bêjî. Wek va hostayê têne mala we. Ev ê ku tadîlat madîlata dikin, dolab molaba çêdikin. Ew jî hostayê karê xwe ne. De ji bavê we zêde ye. Ji wî hostayî re bêjin, Hosta, ez vê dolabê ne li vir, a li vî alî dixwazim. Li wir çê nabê. Çima? Li hesabê min nayê. Hosta ez qurbana te mal ne mala me ya. Hema xêra xwe qilîmayê li vê derê bixe, mêzenê li virê ciyê qabloyê heye, bila qablo xuya neke. Qilîma li wir çê nabê. Qilîma, em qilîmayê li erdê bixin, em çawa bikin qilîma acaba? Heh, min dît, em ê qilîmayê li vê derê bixin. Meyzênin, li vir jî ciyê qabloyê heye. Lê ez ê qabloyê dîsa ji vir bikişênim. Lê bila qabloya we xuya neke, ez ê qabloyê di pacê re derxim li dora bînayiyê. Ez ê sê tûra bavêjim û werim qabloyê lêxim. Çawa ye? Zaf baş e. Şeş metre qablo kete me zaf baş e. Ji her tiştî re bersiveke wa heye. Wek va hostayê senayiyê ev ê ku tadîlata ereba mereba wa çêdikin. Ê wa jî ji her tiştî re bersiveke wa heye lê di nav bersiva wa de mantix tine. Hiş çûye. Çimkî di heman demê de 15 tişta difikirin. Hene hosta. Newlo çirax tiştekî dibêjê. Cîran hatiye on dort on beş anahtar dixwaze. Muşterî li vir tiştekî dibêje. Navê te çi bû birayim? Harûn. He? Harûn. Harûn. Hûn kengê harin senayiyê ferq nake. Şeveqê li saet şeşa harin. Hima di destê wa hostaya de dirûmek heye. Hima. Ji ereba te yax tê. Ji dirûma te yaxtî. Tu rebenê Xwedê belkî te zêrê xwe firotbin, te kredî kişandiye, te ji hevalê xwe deyn standiye, te ji xwe re bi 500 milyarekî erebeyek standiye, ê hima moralê te xerab kî. Ev ereba te çend model e? 2004 dîzel. Ax! Ya hima te ji xwe re du trilyonê dî avêt bûna serê. Pêşiya ereba te tev boyax a, ereba te bi kêrî gûyekî nayê. Ê hima moralê te xerab. Newla Harûn. Yanî ne ku ez harol senayiya me, ne ku ereba min heye, ez dibînim. Erebam tune. Law xwezî ereba te jî. Berê ez zêde zêde navbera Batmanê û Amedê diçûm dihatim. Ji ber ku wa dema erebam tune bû ez bi dolmîşê diçûm dihatim ji bo şanoyê. Piştî demekê dolmîş min re zehmet hat. Ê tu diçê heta Amedê heqê rê 100 milyon, tu vedigerê 100 milyon, herro herro ez tême Amedê, min got halo çênabe. Ez ê dest otostopê bikim. Ê otostop jî tiştekî wilo ye, temam li Amerîka, li Ewropa, li welatê dî bi kar tînin lê em Kurd em hê tam nizanin çi ye jî. Keçê ka were were. Tu pê hisiyayî? Qurê qumrî. Keçê ew ê dimbilkî. Tu zanê çi kiriye? Keçê mane dibêjin dest bi otostopê kiriye. Weyla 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 qumrî weyla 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 ke ziya te kur nebe weyla weyla tu rast dibêjî erê lê keçê min jî min digot ev qurik çima hema wilo li ser riya ye tu heneka dikî erê lê wela dibêjin ev qurik bûye otostop çocuxî. Ez jî bûme otostop çocuxî. Çantekê min li milê min, el ser rê me, ev kelecan im. Ez nizanim ez ê çi jî bikim. Kamyonek sekinî. Gordala bê xwe bavêje. Xwedê otostopa min î yekemîn e. Kî bêje xwe bavêje, ez ê xwe bavêjim. Min xwe avête kamyonê. Şofêrê kamyonê got, Tu çi dikî? Ka pêşî wa solê xwe derxe. Sola xwe çima derxim ya? Min sola xwe derxist, binê kamyonê tev xalî malî, sîm mîm, rengo mengo, wêneyê ecêb, dîsko topî. Nava kamyonê eynî weke pavyonê ye. Yanî ne ku min pavyon dîtiye. Ê ku çûne dibêjin wilo ye. Ne wilo Harûn? Ya hevalê te dîtine lo? Harûn ne ku tu ya. Şofêrê kamyonê Atletê wî spî. Şofêrê kamyonê wilo ne. Tu jê re gomlekekî bikirê, tu wî gomlekî bidiyê, ew gomlek piştî pênc deqa ji xwe re dibe atlet. Dîreksiyonê wî av xwedê dîreksiyonekî ev qas. Ya Erdal abê. Ya dibêjin ev Salvador Dalî Salvador Dalî? Erê erê Salvador Dalî. Ya çiqa kêfa min ji wî zilamî re tê ya. Ya wilo resim nexweşik çêdike, wêneyî zehf delal in. A wela. Erê zilam bi xwe surrealîst e. Lê ez tehmeke kubîzm jî dibînim. Yanî ji min re wilo tê. Min jî dixwast sohbeteke wilo bê. Lê ne wilo bû. Ne wilo bû. Yar dala bê hingî germ e. Ya wela hingî germ e narabê ya. Deriyê kamyonê çima venabê? Tu behsa çi dikê? Çi narabê? Fitêzê te xerab bûye ne? İnşallah tu behsa fitêz dikê. Erê erê fitêz. Fitêzê Îsa ya. Welam xweş kamyonê avêt. Min destmêja xwe nû kir. Min tobesta fera xwe anî. Min got heyra otostop motostop ne li gora min e ez ê weke însana harime xeracê bikevime dolmîşka xwe û herim. Erebeke xwe avête pêşiya min, erebeke şexsî. Gordala bê, xwe bavêje. Ê êdî ez xwedî tecrûbe me. Yanî kî bêje xwe bavêje qey zê xwe bavêjim. Min got ez xwe naavêjim. Got xwe bavêje bavêje tu jî dixwazî. Wa ez jî dixwazim. Wela min xwe avête erebê. He? Erebeke normal. Ne pavyon, ne kamyon e. Şofêrê erebê atletê nav xwedê normal cilê wî lê bûn. Dîreksiyon, dîreksiyon jî normal. Ya werdala bê hingî germ e. Na. Ne germ e. Germ e, germ e. Zaf germ e. Ya wela hingî germ e. Dirabê ya. Newlo bû. Ê xwediyê kamyonê newlo bû. Yaw ev hûn çi dixwazin derdê we çi ye? Tu behsa çi dikê çi dirabê? Herê tu behsa çi dikê derdê te çi ye? Ez dibê hingî germ e. Tansiyonê kî dirabe? Ka ez te re klîmayekê vekim. Mala ava!